Cotkarên herêmê û gelê herêmê jî dest bi çinîna genim kirine. Niha jî ev çinîna genim li gelek navendên herêmê li wir jî wergirtin, mekanîzmeya wergirtinê tê birêvebirin. Agahiyên zêdetir li ser vê mijarê me ji nûçeganê xwe Mihemed Badilî ji bajarê Hesekê wergirin. Mihemed dema te xweş be. Niha mekanîzmeya wergirtina vî genimê bi çi awayê li bajarê Hesekê sîstema elektronîk derketiye. Ev sîstema elektronîk cotkar bi çi awayî dibînin? Hesaniyekî çawa ji bo kar û xebatê wan tîne û hilbirîna îsal ya genim li gorî cotkaran û hem jî kesên ku li ser mekanîzmeya genim disekinin çawa ye? Salîha dem baş ji bo te û ji bo hemû temeşvanan. Ji xwe ez yek li navenda wergirtina genim ya li ser asta Rojavayê Kurdistanê ku bêtirî 20 navendên kerîna genim ji aliyê hikûmeta demkî ve hatine destnîşankirin. Ev yek ji wan navenda ye li bajarê Hesekê ya Til Hecere. Li vir binerin cotkar genimê xwe radestî navendê dikin. Ev heye sê roj e ku çinîna genim dest pê kiriye. Ji bo wê jî yekser ew cotkarê ku genimê xwe didi berhev, diçîne, êdî radestî navendê dike. Her yek navenda ku li nêzî wê lê weke makanîzmeya wergirtina genim. Diyar e îsal li gorî hatiye ragihandin ew sîstemek jê re hatiye dayîn Salîhe. Sîstema wê jî ew e ku weke mewqeekî hatiye çêkirin, lîngek heye, ev lîng ji aliyê Desteya Çandiniyê li hemû cotkaran hatiye belavkirin. Yanî yê ku ew ê genimê xwe biçîne gerek berî her tiştî ji xwe re dorê li vir qeyd bike. Yanî dora radestkirina genimê xwe li vir qeyd bike da ku piştre yekser were genimê xwe radest bike lê hinek ji wan cotkaran jî bi rastî qeyd nekirine ji ber haya wan ji vê meselê tune ye. Li vir du cotkar li vir in hema ez ê ji vir dest pê bikim. Ez bawer im ê te pirsgirêk ne di aliyê radestkirinê de ye di aliyê ku tu li vir exirî ye ji ber karebe tune ye. Rast e? Erê wela bi xêr hatine saeta we xweş be. Sax be. Xwedê me hatin camê re merkez baş e bi xêra mudîrê wê birayê Lazgîn. Kadrî wî ji giş camê re texsîr nakin. Bes mişkilak li vir heye mersela kehrebê li ciman molid tune ye. Yani ana va seyara min ji saet heşt derbas bûye. Li ser Kirîkoyê kehrebe tune ye li ser Kirîko mayî nikar valak ji ber kehrebe tune ye. Û mişkila a dida ji li vir yanî wilo yanî dilxwazna me ji ji xurfa a a xebîra Eyne li wir diaxirîn. Yanî eyne birin saeteke sax eyne netîce derneket. Ê saetek sax alem giş ser dorê ne. Belkî ez êm derbas bes feqîrê ê li şerê li ser dorê yan teade li alemê tê. Em dixwazin wilo hebikî teshîlê têxin ecele bikin. Tam be kar sivik be. E sivik hebikî ecele bikin ji bo alem yan li ber rokê ne li ber tozê ne. Dirase li ser zadê alemê yê em dixwazin wilo hebek teshîlê têxin yanî hebikî zû bikin. Baş e. Niha me derfet dîtiye te Çawa genim îsal dît? Xwedê ê seqî ê me seqî te'del me hatî seqî întac daribî ji ber barana pir nexweşî ketî ê edî maşallah baş e. E. Mûsim baş e genim xweşik îsal nexweşî wan tê yanî ew nexweşiyê salê çûnî qal dikir ev tefehum ma tefehum tişana îsal tune ye. Niha ê te te li ser çi genimê xwe anî radest kir ew mewqe hebû çawa rabit hebû? Ser menasê e me secirand e me ser menasê secirand. Çawa kir dest pê kir? Ê wella ewel şî em ketin ew mewqeyê ji me re şandin em ketênê me navê xwe da xisê reqema telîfonê suretê hewiya me re digirin yanî sefha me re cahiz dibe îca xutê em çûn irşadiyê me menşe qut kir îca malumata ji me re dadixist ser menasê û suretê menşeê îca dorê didin me re sewamê ê nêzîk ê vala dibê herin filan cî dibê tu di wexta xwe dibê va ana neh belişîn yanî yekî berî wexta xwe hat camê re derbas kirin yanî. Bi îtîbar hîn ezme çênebûye. Yanî yekî hîn dorayî dûr jî jêr vala kirin. Te fêm kir? Lê yê ku di menaseyê de qeyd nekir bi navê xwe ew ê here 10 û 15 riya. Ê wela camê re xutê mecal hebe wê ji wan vala ke. Mecal tune be wela şixulî wê zehmet be. Wê seyara wî ya her vala ke ya wê di bin bar dimîne. Yanî germî nema heqê barî derdixe. Em te spas dikin hêviya me ku ew saleke bi xêr ji bo we be. Înşallah sax bin. Belê Salîhe ev cotkarek li vir jî cotkarek heye binere ew xelkê Tilbêdere. Tu çawa ye? Walla baş in sağ Ez dizanim te li ser menasê qeyd nekiriye navê xwe rast e? E rast e. Lê te genimê xwe aniye. E me genim aniye. Ji te re gotin çi? E Xwedê me menşa qut kiriye te nas kir û wekî din me genim anî û ka tiştek tune îce me. Niha li gorî em dizanin ê ku qeyd nekiribe ew ê herin yanî wê nih ji nûv de qeyd bikin û ja dor çûye 10 û 15 roj. Tu çawa dibînî? Ê Xwedê ma ne baş. 15 roja seyret bin hemil de wê genim giş here. Genim namîne. Wê ajokar riyê. Wê rojê xwe çawalekî bi heya xelas ke. Erê wele. Baş e. Îsal genim çawa bû ji bo we? Xwedê genim ne gelekî. Xwedê genim ne saxî ketiye ne gelekî baş e. Erê wele. Xwedê ne baş e genim. Serkeftin ji bo we. Înşallah saleke xêr bijî. Hela ser çava. Belê ev Du cotkarên ku genimê xwe çinîne, ber hevalên kemîrevan hinkî vir de diyar e sîk e, em ê vir diwerin. Yanî bi rastî Salîhe me dixwast rêveberiya vê navendê bi me re bibe mêvan. Lê ji ber ku hûn tev de dizanin di navbera hikûmeta demkî û saziyên rêveberiya xweser yanî weke hevgirtin çêbûye, îndîmac çêbûye. Pê re jî got em nikarin derkevin gerek Ji jor biryar ji me re were, em neçar in ku tenê aliyekî bigirin weke cotkar. Diyar e makanîzmeya wergirtina genim li herêmê pirsgirêk tê de heye. Çingî ev makanîzmeya ku hatiye çi ye? Gerek cotkar berî ku deraseyê têxe nav genimê xwe, berî her tiştî li wî lîngê han menesê vegere, ew menesa ku Desteya Çandiniyê ya Hikûmeta Demkî ku belav kiriye, gerek li wir navê xwe qeyd bike. Çawa qeyd bike? Navê dora wergirtina radestkirina genimê xwe ji bo navenda herî nêz ji bo wî tê de dîne meselen îro ez ê genimê xwe riya 15 mehê biçînim gerek tê de dîne ez ê 15 mehê biçînim ji bo ku yekser genim dema ku çinî yekser di wê rojê de were radest bike çingî ku niha Kesên ku di wir de qeyd neke ew kes erebeya ku jê re aniye her rojê ew ê 50 dolarî jê bistîne ji ber erebe ew ê ji derve bimîne û di bin bar de bimîne ji ber wê jî li ser cotkar dibe bar ji bo wê jî pêdeviya ku weke hişyarî ji bo cotkaran agahî ji bo cotkaran bihata dayîn lê diyar e ku hin cotkar bi vê meselê nehisiyane weke ew cotkarê ku niha got yanî wî li ser menesê Qeyd nekiriye niha jî ew ê ser dorê be yanî herî kêm ew ê deh rojan erebeya wî di bin bar de be ev jî weke xisar lê tê kirin çingî ku her rojek zêdeyî 50 dolarî ajokar ji bo himlê xwe distîne. Bi giştî bi rastî me dixwast mêvanê me hebe rêveberiya vê navendê em bizanibin ev navend rojane wê çixwandî pêşwazî bike çend ton werdigire ji cotkaran, rengê wergirtinê bi mekanîzmeya wergirtinê bi çi aliyê ye em dizanin ku çar fîe hene, genim fîayekê, du, sê û çar jî hene. Li halê hazir hûn tev de dizanin ku hikûmeta demkî nirxê her tonek nêzî 390 dolarî dest nîşan kiriye. Ev jî di dema dawî de ji xwe di destpêkê de derdora 30, sî û çend senta bû. Lê niha li gorî amarên herî dawî ku em me bi we re û temaşevanan re berê jî ragihandiye, nêzî şeş milyon dolim bi genim û ceh hatiye çandin. Niha çinîn berdewam e. Mirov dikare bêje gihaştiye nêvî, edî hema ber bi dawî ve diçe. Seqî jî hîn di rê de ye. Li halê hazir ji xwe li gorî cotkaran got genim îsal yê avî dibe ku ne baş be ji ber av jê re pir ne baş bû. Yê edî dibêje baş e berhem ji berhem razî ne. Belê, nûçeganê me Mihemed Badilî ji navendeke mekanîzmeya wergirtina genim ti me re amade bûye bajarê Hesekê û hem jî te nerînên cotkaran bi me re parve kir, spas ji bo te.